Şêxmûs, Şêxmûs bavê sê zarokan e, ji Amûdê ye, li ser doşega nexweşiyê ye, giran nexweş e. Çi milk û malê wî hebû hemû li xwe da, lê nehate dermankirin, çare tune. Pereyên wî jî ku pê re hebûn têrî dermankirina wî nekirin. Eger di demeke nêzîk de, di demeke kin de neyê dermankirin, bêguman xeter li ser jiyana wî çêdibe, dibe ku êdî careke din jî wan her sê zarokên xwe û malbata xwe nebîne. Çawa ji we re bêjim, alîkarî ji Şêx Mûs re lazim e. Doktor dibêjin dermanê wî li vir peyda nabe. Eger wî bibin Hindistanê jî di navbera 50 heta 60 hezar dolarên Amerîkî lê diçe. Şêx Mûs niha li bakurê li başûrê Kurdistanê ye, li kampa Guwêlan e, li wê derê dimîne, li benda qedera xwe ye. Berî ji bîr bikin nexweşiya wî jî di mejiyê hestiyan de ye. Nexweşiyeke nerehet e, zû zû derman nabe, lê ji bo ku derman bibe jî pere jê re lazim in, pere jî pê re tune ne. Li dora wî kom dibin belkî jê têr bibin. Lê xuyaya zarok ti carî ji bavê xwe têr nabin. Nexasim bavekî genc mîna Şêx Mûs. Şêx Mûsê 37 salî bavê sê zarokan e. Ev salek û du meh in bi nexweşiyekê di mêjiyê hestî de ango nuqiyê lazim ketiye û pêwîstiya wî bi neştergeriyeke bi lez heye da ku jiyana wî ji metirsiyeke pêşbînîkirî rizgar bibe. Xanî xwe firot. Hindek perê min hebûn min firot, siyara min hebûn min firot li vê de. Hin tiştê min kir têrê nekirê dê. Ana muteberreyêm hazir im, min tehalîlin çêkirin, muteberreyêm xwişka min muteberreyêm hazir e. Bes teklîfa emeliyê bi min re nema. Yanî xêrxwazek hebe ew munezemak hebe xwe bide ber emeliyê gelkî baş. Yan ez êdî wilo willa taqet nema û emelî darûrî ye. Yanî ji ber ji ber ginema debir. Şêxmûs bêçare maye, bi kûrî diponijê. Jê nayê pereyên neştergeriyê peyda bike. Hêsr û rondikî wî barî wî û malbata wî girantir dikin. Keser û kovan di çav û dilê zarokên wî de jî zêdetir dibin. Em dixwazin bavê me baş bibe, lano em hîna bi haceta bavê xwe ne û wek berê bira veger wilo bişuxule û em naxwazin wilo şikestî be. Lano hîna bi haceta bavê xwe ne. Muxtarê kampê dibêje ku penaberên kampê gelek hewl dana da ku alîkariya Şêxmûs bikin. Lê karînên wan jî lawaz in, bi taybetî ku xerciya neştergeriyê nêzîkî 60,000 dolaran e. Bangawaziya me bi xelkekî dî re heye, xelkê ji derveyî kempê heye ku karibê wacibê wî re bê. Ji ber xort e û eyalê wî heye û xwedan mal e û xwedan zarok e. Yanî karibin ji derve çarekê jê re bikî, wî rêkin derekê, rêkin îlacekê, alîkariya wî bikin ji ber halê wî gelkî xeter e û wextê wî jî kêm e. Yanî wextê wî gelk gor ewsafê dixtor e jê re dayî wextê wî gelkî kêm maye. Yanî ne ew wext e maye. Û hêviya me ew e xelkê karîkariya wî bike û musaeda wî bike. Me rewşa Şêx Mûs ya tenduristî ji aliyê pizîşkî wî ve şopand. Pizîşk naveşêrê ku roj bi roj rewşa Şêx Mûs xirabtir dibe û neştergerî take çareserî ye. Niha nexweşiya wî bi pêş ketiye, ji beriya heşt mehan dema min ew dît. Dermanê baş ji bo rehetbûna wî ew e ku hin dermanan bi kar bîne ku hewl bidin mejiyê hestî wî kontrol bikin û her wiha ku çandina mejî ji xwebexşekî wek hev bibe û jê re biçînin. Ev derman rêjeyeke baş a rehetbûnê tê de heye li gor rewşa wî çimkî ew ciwan e û ti kêşeyên dil û gurçikê pê re nînin. Derfeteke baş ya rehetbûnê tê de heye û bi rastî ew derfeta rehetbûnê ya tenê ye. Tevî kul û kederên wan ê kûr, lê Şêxmûs û zarokê xwe bihêvî ne ku kesek an aliyek destê alîkariyê dirêjî wan bike û êş û azarên wan bibine bîranîneke bêveger. Jiyana Şêxmûs bi qasî ji her sê zarokê wî re xem û giring e, ji wî re ne ev qasî xem e. Ji ber kê her sê zarok bi hebûn û mana bavê xwe geş dibin. û bi êş û şikestbûna wî bêhêvî û omîd dibin. Rengîn Şerro, Rûdaw, Kampa Gwêlan. Dest xweş Rengînê karekî baş kirî. Karekî me yê rojnamegerî bi rastî ev e jî ne tenê nûçeyên siyasî meydanî ji we re pêşkêş bikin. Hewl bidin êşa xelkê jî bînin ser ekranên Rûdawê.